Şehîd jîn in, jiyan in bê mirin. Di kesatiya heval Viyan û hemû peqlewanên ku ji bo rêbertiyek azad, ji bo felsefa jiyana azad li derdora rêberê rêberan bûne bazin, bûne helqeyên ji agir û canê xwe fedayî vê xakê û vê kerametê kirîn. Bi minetdarî, bi rêzdarî bi bîr tênîn, bejna xwe li beramberî wan hemiyan ditewînîn û dibêjîn, Yên ku bi canê xwe, bi xwîna xwe, bi rihê xwe yê herî şîrîn ji bo rêbertiya xwe feda kirîn, Wê soza wan, wê îrada wan, wê biwariya wan, wê ji bo me bibe hêz, wê ji bo me bibe şeref û em ê wê şerefê bi serbilindî ji bo em bikaribin bi awayekî fîzîkî rêbertiya xwe azad bikin, Em ê xewn xiyalên wan bi hemû hêza xwe em ê hewl din bi cih bênîn. Wek gelê Mexmûr em ê çalakiyên xwe di vê dema pêşiya xwe de bi awayekî rojiya birsîbûnê bidîn domandin. Lê wê tu caran wê tu caran Ev çalakiyên ku em dikîn heta ku Rêbertiya me azad nebe em ê bes nebînîn. Kengê me îxbarek dengê Rêbertiya xwe bihîst yan jî bi awayekî fîzîkî me Rêbertiya xwe di nav xwe de dît û pê de em ê bêjîn me li beramberî Rêbertiya xwe Erk û berpirsyartiyên xwe yên wijdanî yên welatperwerî me bi cih aniye. Ji ber wê dibêjim em ê her tim bi dil û can, bi rih û giyan, bi rêbertiya xwe re bîn, bi şoreşa xwe re bîn û em ê dijminên xwe, hevkarên wan, xwînmijên ku îro Vê hevkariyê pêk tênin û dixwazin di vê sedsalê de gelê Kurd qir bikin, em ê di qirga wan de bihêlin. Bi vê munesebetê hevalên ku îro beşdarî vê çalakiyê dibin, ji wan re serkeftinê dixwazim û di pêşeroja wan de her gavîn serkeftî û nû û ji bo em bikaribîn dengê xwe bigihînin rêbertiya xwe, pêwîst e em her yekî ji me vê çalakiyê bihêz bike, quwet bide tê, moral û motîvasyona wê bilind bike ji bo em bikaribîn vê çalakiyê bikin çalakiyê li seranserî Kurdistanê. Û em dibên bijî rêbertiya me, şehîd namirin û vê çalakiya me Her tim ji bo azadkirina rêberekê azad bi şêwazekê fîzîkî em di nava xwe de bi felsefa wî ya azad bikaribin xwe jiyan bikîn de bin. Spasiyê we dikim. Bijî Serok Apo! Bijî Serok!